افچاق و هەموو چاغاوە بخێر تەماشاوانên هێژا سێزدەیە کانونێ ساڵا 2025 سۆزان بابانم دەمژمێنە بەرنمەیان ڕیا کوردستانی پێشکەشێ وە دکەم بێ هەفتێژی وەک هەفتێن بەرێ مژارە مەی سەرەکە ڕۆژەبێهەری گرنگ بە تایبەتی لە باکووری کوردستان و ترکیە مەسلەیە پێواژۆیە چارەسەری و یەژی پرۆسەیە ئاشتی و جیواکە دموکراتیکە و وەک هەموو ئالیژی دبێژن دەرباسا قۆناغا خۆیان دوویەمی بووە دە قۆناغا یەکەمیندا دەبێ ساڵا بۆریدا جوتمەها ساڵا بۆریدا و دەوڵەت باخچەلی دە پەرلەمان توێدا چوو بدەستێ بەرپرس و هەفسەرۆکن دەم پارتیەگرت لە ورکو دەمایدی دەست پێکرد و ئەگەر عەبدوڵڵا جەلان هەوڵ بدا ڕێخستنا خۆیان ژی پەکێکی فەسخ بکە بلاوەری پەرلەمان توێ پێواژوێکدا دەست پێکردن بڕێز عەبدوڵڵا جەلان بانگەوازیەکی جیواکە ئاشتی یا دموکراتیک کرد پشتی وێنا پارتیا کارکەرین کوردستانی کۆنگرەیە خۆیان دوازدەهەمین لە دارخست خۆ فەسخ کرد کۆمێک گەریلا چەکین خۆشە وتاندن ڕێوڕسمێکی لە دارخستن پشتی وێنا کۆمیسیۆنێک و ناوی کۆمیسیۆنا هەفگرتنا نەتەوەی خوشک و براتی و دموکراسی لە بانێ پارلەمانتۆیە تورکی هاتە ئاواکردن ji bo çareseriya pirsa Kurd tevî ku gelek pirsgirêk jî têda derketin gelek rexne jî li ser hebûn tevê ku dayikên Kurdan dayikên aştî diçûn vê derê nedêştin Kurdî biaxivin ev hişmendî û ferasetên netewperestî hîna têda diyar bû ku bû estedema bertek di nava Kurdan jî lê komîsyona çareseriyê komîsyona ku binbanê parlamentoyê da hatibû avakirin حیا خەباتی خۆی قۆناغی یەکەمین بداوی کرد ئامادەکاری راپۆرتکە چوو سەردانش بۆ دیرۆکە کۆمارە ترکیەدا جارە یەکێ بوو و ئۆرگانێکە فەرمی یا دەوڵەتی باوێکە ڕسمی ڕێبەرێ پارتیا کارکەرین کوردستانی وەک ڕێبەرێ گەلێ کورد لە باکووری کوردستانی تێ پێناسەکردن بەڕێز عەبدوڵڵا جەلان هەفدیتنێکی کرد وەک مخاتەب دەستنیشانکردن گوتن پێواژۆیە ئاشتی دەرباسی قۆناغە خۆیان دوویەمی بووە divê pêvajoyê de dem partî jî wek aliyeke girîng baskeke girîng ya vê beşê raportên xwe amadekirin di nav xebatên komîsyonê de ku pirşa di dema pêş de em walekî ji wera bêjin lê niha ji bo gengeşekirina giştî ya pêvajoya aştiyê û prosa di kîjan qonaxê de ye mêhvanekî me heye birêz Mehmet Kamaç parlamenterê dem partî yê Amedê li gel me ye mamosta Mehmet سلااو ڕێژ بۆ تا سپاش بۆ وێ دەرفەتێ gelek spas Dinaha da dixwazim ji we bipirsim pêvajoya aştî tevî ku dibêjît qonaxa derbasê qonaxa xwe ya duyemîn da bû di qonaxa yekemîn da çawa pênase dikin û em divê bendewariya me di qonaxa duyemîn da çi be Di serê de em ve mêvanê we heme hêja birêzdanî sınav dikin ziman dengê ve du car tê belê yani bo wê qazê em ê hewl dên pirsgirêk çareser bikin belê qasê ku min fam kir ez viyaj vela şêra bikim belê wek tê zane bêjin pêvajoya çareseriyê demekê dirêj salekê derbas bû li Tirkiye di meşe û heta niha jî pêngavên girêk hatin avêtin Ê muqabile pêngavên hatin avêtin heta niha jî pêngavên yekîalî bûn yani ev pêngav tevî yekîalî hatin avêtin wekî em bêjin di gotinê we de jî xebera xwe da viyajiyanê ziman peyama birêzê jaroniya bîst û heftê Şubatê li ser vê peyamê kongreya PKK ya dazdehê ya pênc û heftê Gulanê bêjin biryara PKK ya dazdehê Gulanê ku biraya giştî parê vekir her wiha bîst û şeşê parêzgeha Silêmaniyê li başûrê merasima çekşewitandinê û her wiha pêngava herî davî jî em bêjin hêzên PKK ji qada Bakurê Kurdistanê vekişiyane herêmên medyayê parastir ev ya pêngav hemû te birasî yekîalî bûn lê belê hemû jî pêngavên me pêngavên girîng bûn ji bo ku ez bêjim baweriyekî ser vê û samimiyetekê jî hate dîtin ku belê bêjin aliyê Kurd ji bo ku ev pirsgirêka Kurd bi aliyê aşitî were çareserkirin bi rêya demokratîk pêngavên gelek girîng bûn gelek caran jî anî ziman bi rastî rojhilata navîn da mînakê wê tune ne ez bêjim hêzekê çekdarî li ser em bêjin danûstandinan ser mizakereyan
نفس كي برده وريخصنا ماشي فسح بك يا ميناك اللوبو ميناك اللوب جبال بخاصي هديه كي جي هم دايره قشتي هم جدار دنيا حميه افين قبل حتى في عصيب راسيه عالي بو ليه هم بيجي حاليا تسدات الدولة تركيا تفي قبل هذا العامل بينقام هل مهم ما بود على بنا تركيا ده كوميسيون كي بولي شارستريا بسكريكا كل حتى دام زراندن و بيت كوميسيون كاروبار خو راستيجي بردمام کرد. ام کارم بیشتر به کمیسیون خباتی خدا گله کی هدیتن گرین بیشتر پیکانی گله عالیه جواکی و هدیتن پیکانی براسی گله بودن گرین جهات عالیه هدیتن پیکانی اویا براسی مجیه کیش بوی نقشه چهار سری دست خست لبله بيجن هديتنا هري جرينك او بو كوميسيون سردانا امرالي كل بريز بجرار هديتن بيكاني هر دو بينغاوين هاني کوئی کردن چما دیرو کی بون بينغاو دامزران كوميسيون البرلمان بس كده كاتو دليلو كاتو کی دجارا يكيم بفرمي هذا بينغاوين هذا المسؤول سردانا امرالي يجي براستي وكي اختور كي سركه وكي اخوره کی بیشتر به مسئله هانی باور که دموکراتیک و آشتیانه پیک بینیدن برای جامعه جهات راست کردن حتی به دمی براسی اب واژه هانی ببینن که مشیایه هم بیشتر جورشون داشتی اب که دام ما حق بردوام بده و به سرکف دیشی داریم. بله باشا برز کامجنها برپرسین دم پارتی براسی وجه گلک جارا بحث کردی د قناغ دوامین دا ایدی پیدوی به سر راستکردن یاسایی هیا یعنی اف سر راستکردن یاسایی تین چواتی چنا گلو دولت و حکومت جوی کیرا آماده یا بله وقتی منهاجی آن زمان هم بیشتر حدیثنا کمیسیون پارلمان پیشتی که مکتسبات که سروان حدیثنا درست کرد براستی سروان به مکتسبات هانیجی هر پارتی کو هم بیشتر وقتی پارتی دنوا کمیسیون داشتی گفتیه همه از راپور یا خو هم بیشتر آماده کردن و تسلیم سروکاتی پارلمان ترکیه کردن و یک هر پارتی وان حدیثنا انداز چه فهم کردیه برای و ریباد چهارسدی چنه حدیثنا انداز چه پیش کفتیه بیا همو هم بیشتر وقتی راپور که تسلیم پارلمان ترکیه بود پارلمان ترکیه جی بار راپور این حال همه آدم یا همه پارتیین دستلات اپوزیسیونه ویش بار راپور آندا و راپوره که هفار در بیخه هم راپور هفار و همان دمیده به بیشتر نقشه پیواجوی چهار سنتنا چند نواقع دهیه ولی هم بیشتر قناق دیمین اگر پیغام قناق دیمین دولت و دستلات ترکیه نه آویجه مقابل پیغام قناق یکم که حتی نامدن بی معنی دمینن اف پیغام چه بند عالیه یاسایی دا یاسایی دا هم بیشتر اف پیغام وکی هم خالا آشتیه بناف دکن بوی که خالا آشتیه پیک وره هم در باز خالا چاره سریه ببن گره اف یاسا در بکرن هم باور کار و خبات این پارتیان همیان جسر بال یاسایان هنه این پارلمان ترکیه هنه بیشتر هم بیشتر در باز سال 2026 هم ببن بها یکم یا دیم دا اف یاسای هنه و در زمین پارلمان توی و بدنی هم بیشتر وقتی فرمی یافت بدنی در بکرن بله باشا برز کامج بنیرین آوا دنها دا وک بحثی کرد در باسی قناغ خویا دویمین بویا و راپور جدی بین آماده کردن تضمیناتی و پیواجوی هیا کو برای بچه یانجی هینا مترسی لسر تکچونا پیواجوی بله براستی سریع حتی نه داره هم بیشتر هم حساسیتی که سری پیواجوی آواد کنه هم بیشتر بله هرچی قدر البوی هم بیشتر پیواجوی کار و خبات خو 24 ساعت بین بردوام بکن هم دلخواست جویا پیواجوی هنه بچرکفتی داوی ببیتن هر وها هم بیشتر پارتی دستلات ترکیه جی ببیننگی دگوتن خود هنه کشتن دین زمان هرچی قدر حالی کار سرکرینه یعنی حالیگیرین کار سری و آشتی هبنجی همان دمیدا حالیگیرین کو اپ پیواجوتیک بچجی هنه وکی هنه پارتی اپوزیسیون د ترکیه داشی دیجیاتی بیشتر پروسه هنه دیگه هر وها بیشتر دمین داویدا
هەندێک گوتوبێژن جدا جدا لەسەر پێواژویان شتێتێن زمان وەکی ئەم بێژن نقاشên ser serdana girava İmralî birêvê calan esasiyetekî em bêjin gere ser vê roca pêşîn heta nihayetî em ser diyatînin ziman. Belê her demekê metirsî heye ku em bêjin alîgirên ku ev pêvajoya dixwazin ev pêvajoya ser nekevîtin vê pêvajoyê têk bibin lê belê yani ev metirsî roj bi roj dibîtin yani. Ew daxwaz dikin ku ev pêvajoya pêk nê bi xirabî davî bibîtin ew roj bi roj lewaz dibin Boy vê qasê em pêwîstiyê dibînin pêngava hembalê van pêngava me avêtin em dibêjin em xala yekem xala aştî yani pêngavên heta niha avêtin hember wan pêngavên yasayî parlamenta Tirkiyeyê avêtin û ev pêngav jî bikevin meclisê wê demê ew metirsiya ser vê pêvaziyê bi davî bibe lê belê her tim jî em hişyariya xwe didin belê belê yani em ne gumanekî wisa giran li ser ava dikin lê mixabin dixwazin ev pêvaziyê çejî hene boy vê qasê jî em gerek hemû alî jî dar bibin em her tim jî desthilat û dewleta Tirkiyeyê li ser vê xalê hişyar dikin. بله باشە بەڕێز کاماج وان دەمێ داویە gelek hevdîtinên wa bi taybetî parlamenterên din yên dem partîj bû Ewropaya lege Kurdên Ewropaya çêbû lege saziyên mafê miroviya em bêjin welatên Ewropayî bi giştî hem Kurdê me diyasporaya çawa vê pêvajoyê dinêrin daxwazê wan çi ne hem jî saziyên nêvdewletî ya jî welatên derve çi xasî piştgîrin ji bo dempartiye wek partekî serekeya Kurdan ji bo serxistina vê pêvajoya aştiyê. Belê. Belê em her tim dibêjin yani em bêjin Kurd bi rastî rojhilata navên yani heta em karek rastin karek dê mezin bikir dünya hemû pêvajoyekê dîrokî de derbas dibe, girêng de derbas dibe. Yani em karin bêjin di dinyayê de hinek sistem têk çûne, sistema aboriyê têk çûye ya ewlehiyê têk çûye bi taybetî rojhilata navîn ji bo sersala bîst û yekemîn ji nûvetê serrastkirin, nîvetê ji nûvetê dizayînkirin ev xalên hanê ev rojeva hanê bi rastî rojevên dîrokî ne. Belê eger hûn bi rojhilata navîn de bin eger hûn daxwaza hebûna xwe bikin eger hûn tekoşîna hebûna xwe em bêjin bikin ne mimkin e bê em bêjin dinyaya dewletên navnetevî û hêzên navnetevî ev îşê ev karê hanê bi terketû derê bikin. Wê qasê hem têkilîr gel dinyaya hemûyê bi taybetî jî têkilîr gel Kurdên dinyaya hemûyê. Yani wekî em wek Dem Partî şandê heta Avustralya dişînin heta Rusya dişînin Avrupa, Amerîka, Aliyê Kanada karin bêjin Afrikayê jî hinek welatan şandên Dem Partî diçin bi Kurdê wan derdoran hem têkiliyan gel dewletên cîhanê ava dikin hem jî em bêjin ser vê pêvajiyê danûstandina gel Kurdên cîhanê diyasporayê dikin. Bi rastî jî rolekî dîrokî dikeve ser aliyê em bêjin Kurdên diyasporayê di vê pêvajoyê de. Wê em bêjin Ewropayên Amerîka ji dewletên din ên ku hêzên navnetevî ne lovî jî li wê derê bixebitin ku ev pêvajoya ser bikevîtin Wê vê qasê em ji wek Dem Partî kar û xebatê xwe em çi qeder nava welat da pêk tînin em heman demê de jî derveyê welat jî bi taybetî di nav Kurdên dinyayê de jî em vê pêvajoya hanê vê çareseriyê gotûbêj dikin xadirên wan û nêrînê wan jî digirin yar em bêjin rexneyê wan jî girîng çê dibin em gerek hemû mil bi mil aqil bi aqil em bi hevdû bigirin û vê pêvajoya dîrokî de em ser bikevin. Wê qasê rojhilata navî nûvetê serrastkirin mafê Kurdan destkeftiyê Kurdan gelek mezin in bi taybetî Başûrê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê destkeftiyê Kurdan gelek mezin in destgehekî bê Kurdan rojhilata navîn da eger were avakirin rastî êdî tim û tim berzekirina Kurdan e lê em wê baweriyê danin êdî tu denge gerek Kurd jî divê zanistiyê dabin ne ku tenê di nava welata Bakurê Kurdistanê taybetî çar parçeyê Kurdistan û diyasporayê di nava Kurdan da wek bêjî devletên navnetevî de bêjkirin em bawerin yani dixwazin ev pêvajoya pêk were devletên navnetevî jî hene ê ku naxwazin jî hene lê belê em her tim di aliyê pozîtîv digirin em bêjin ev pêvajoya wê bi yekketina Kurdan wê bi ser bikeve. بله باشە وە بەحسا چار پارچەیەن کوردستانی کرد
هم پارتیین سیاسی di nav da bi giştî li çar parçeyên Kurdistanê Kurdan divê çi bikin ya jî bi çi awayî ev proseyê binêrin û piştgiriya vê yekê bikin. Bi taybetî ji bo partiyên siyasî her çar parçeyê Kurdistanê jî dibêjim. براستی دوی و خالد اجی ام بیژن کرد خاله که دیرو کی در باز دبن یعنی ام بیژن به من سالن داوید ام کارم بیژن یکم جاره کرد پیشن بر ریبرین کردان هفدیتن ام پیک یعنی وقتی ام بیژن شان دا ایران در باز باشور کردستان بو به تایبتی لگل مسعود بارزانی و وافل طلبانی هفدیتن پیک هاتن اجل نواوی شان ده بو وقتی که ام در باز باشور کردستان بو بله. داخوازا برز جلان بود گفتن حتی برز جلان دیگه حیا از نری را برز مکسیز بارزانو بافل طلبانی نگیرم است پیام بلام نکرد. براسیش میروجه حتی نهاجی. البته رایداریم باشوری کردستان گل روله که گریگ جد لیدیم بنا. یعنی ام بیشن مراسم چک شوتاندی پارێزگاه سليماني براستی به هیزو قوت و پشتگیری و ام بیشن برز بافل طلبانی و یکیتی پیکان. ام بیا ببینیم. همان دمه دا ام بیشن آستا ناونتوی دا جی کاروبارین گلکی گرینگ پیکتین. هر وها رولا برز مسعود بارزانی یا برز نشیروان بارزانی ام بیشن رولا که گرینگ بود دیروکیه. هر وقت که دیگر روزهای کردستان و باشور کردستان هفدیتین نابرا برز مسعود بارزانی و مظلوم عبدی دا اوانا خانه دیروکی نه یا پینگاه دیروکی نه پیشن گرایداری کردان در پارچه هفگرتی بمل و پیواجه هر کس آلی خدا پشپیلی ایکه که بسر کفی بداوی ببیتن جبوی خاصه هر پارچه که کردن روله که وحیه لبن روله هلی گره کارم به لسر باشوری کردستانی هر وها هم بیشتر جبوی روجاوای کردستانی جی هم رولا باکوری کردستانی و راهیداری باکوری کردستانی و باشوری کردستانی و هر وها روشنا راستی هم بیشتر خانه زیرین در باز بر دستگیری کردن گلک مزنن گلک کرد وان دستگیری خب بپاریزن و هر وها به هفدیرتی وان دستگیری هم پیش و ببین که بکاریم پیشن که سال 21 دا کرد جیه خواهی ازدار نامنت حمود جهانی دا بگیرن. بله. برز کاماچ پرسا داویجی بکەم بە تایبەتی ژبەر بەحسا گوهارتنا دەم پارتی خەباتین دەم پارتی تایبەتی ژبەر و کۆنفرانسێکە ئاشتی و جوواکە دموکراتیک لە ستەمبوڵی هات لە دارخستن دوو ڕۆژە دەوام کرد گەلێک بێژن کەسایەتیان گرنگێن ناودەوڵەتیژی بەشدار بوون تەجوبەیەن ئاشتیە خۆنی قاشکردن بەڕاستی تشتێکی گرنگ بوو کارڤەدانێک و دەنگڤەدانێکی دا ژڤر و شۆندا خەباتین دەم پارتیە چاوە بن ژبەر و بەحستێکردن دەم پارتی دخوازی خەباتی خۆش جارێکی دی سەرڕاست بکە بە هێزێکن و بە قووەتێکن و تەبلی پێواژوێ ببێ پلان و پرۆژەیە دەم پارتیش بۆ پێشە ڕۆژێ چییە؟ بله براستی یعنی ام بیشتر من پینگامن نو آبیتن پینگامن پیشین به آبیت دلیل رول و میسیون دن پارتی یعنی باید پیوازی نو دست پیکریه یعنی ام بیشتر هر پیوازی باید ام بیشتر سرکفتی پیش و بچیتن وقتی که اونجا دزانن سالو نیوک زیادتر ام بیشتر دن پارتی همو قادن جیانه در خیلی باکوری کردستانی و همو دشتی ترکیه جی وان کار خباتی خب بردوام بکه هم دزانن یعنی وقتی که اپی واژه خال آشتی سر بکتبیتن و خال چاره سریه وقتی امریکا باقی دو خالم پیدا کردن حالا چاره سریه در رول میسیون دن پارتی گلکی گرام ببیتن هم دزان اسکی در کار خواهد خبره ولی هم حدیثی نام دیگه کنفرانس پیش کنیم بیلیار گل پردن دنیای و میان خال سیاست دنیای بله وقتی که خال چاره سریه یک خال بخال سر هناك مثلا حتى مختل وإذا ما رولو بسيونا دام بارتي جراتر دبا نكو تاني دام بارتي همو بارتي كردان باكوري كردستان رولو بسيونا كي جريني كمان عليه واندا هم جد بيجن بلي هم بوي ديا جرات سريدا هم لغور روحي في واجهة هاني غور راسيا في واجهة هاني هم يجي سكنا فجارك دن آوا بكنو في واجهة موسى باورن ام جفا باورن جملت جدنی خو باورن جملت خو باورن ام بلی في باری در بکنن في راجع شرکت اداری بکنن بله باشە gelek سپاس دکەم بڕێز مەحمەد کاماچ پەرلەمانتەری دەم پارتیا ئامادێ ئەمژی بەهێڤینەک و کوردان یەک بگرن
کوردستان ئەمە ئازاد بێ ئەم دەوڵاتێکی خۆش و ئازاد بە هەڤرا بژین ئەم لەسەر سوورە ئامەدێ بەرنمەیەکە خۆشک چێکێن لە دەما پێشدا لەسەر vê ئەساسێژی ئەم سپاسیاوتکەن و سەرکەفتنێش بۆ کار و خەباتێ وەتخوازن. بەێ تەماشاوانین هێژان نەها مە ژوەرە تشتێکی ئامادەکریە ڤیددیۆواڵێکی ژوەرە ئامادەکریە وەکی دەستپێکێدا من بەحس کرد دەم پارتی راپۆرتی خۆیان ji بۆ کۆمیسیۆنا هەفگرتنان نەتەوەیی و خوشکوبراتی و دموکراسی ئامادە کردێک و ji نۆت و نەه ڕووپەڵان پێک دێ. ئەv نۆت و نەه ڕووپەل شەش بەشان پێک دێ vêca bi awayekî giştî me ji wera behs kiriyanî ku Kurdan taybetî partiyên Kurdan li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye çi dixwazin. Paşê behs bikim ku pirsgirêka Kurd li Bakurê Kurdistanê Tirkiye nikare ji pirsgirêka Kurd li Rojavaya Kurdistan, Bakur Rojhilatê Sûriye qut bêt yanî ji hevdû qut bigirin dest. Ji ber vêna niha xalên serekeya ev raporta Dempartiyê ji wera behs bikim ku di raporta xwe ya not û neh rûpeliyê de ku pêşkêşî Komîsyona Hevgirtina Netewî Xuşkûbiratî û Demokrasiyê kiriye ji bo çareseriyê doza Kurd çarçoveyeke berfire amade kiriye Dempartî yanî pêşniyarên xwe nexşereyên xwe diyar dike bi awayeke giştî ku divê dibêjin Kurd çi dixwazin dikî qonaxa duyemî ji ber ku me behs kir parlamenterên Dempartî ji rayedarên Dempartî behs dikin ku prose derbasê qonaxê xwe ya duyemîn bûye. Eger hevkarê me em derbasê beşێkê din bibin ev sernavên giştî ne ku wek şeş xalan me ji wera pênasekiriye babet gelekî giştî ye yanî lê ev raportên ku Dempartî pêşkêşê komîsyonê kiriye xalên sereke ev ne ku di giştî de çarçoveyeke giştî û paşxana dîrokiya pevrajiyana Kurd û Tirkan li ser ednîgariya Mezopotamyayê û Anatolya Navîn bi hevra behs dike ku bi hezara sala Kurd û Tirk û Ereb û pêkatiyên din li ser van axan jiyan kirine êdî bêguman pirşa zihniyeta deselatdar dewletên deselatdar hatine ku Kurdan çewûsandine welatên Kurdan erdên Kurdan li ser navê împaratoriyetên cuda dewletên cuda erdên Kurdan dagîr kirine. Lê di rastiyê de netewên ser vê ednîgarê bawayeke aştiyane jiyane Dempartî dibêje pirsgirêka bingehîn ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ev e ku Tirkiye dewleteke yekperest e yanî dewleteke ku dibêje ji bilî Tirk tiştek nîne. Dewleteke ku dibêje yek ziman, yek al, yek netew yanî her tiştê yek e. Tiştên cuda nînin. Di baxçeyekî de gelek gul têda dikarin xweşik bibin. Gelek gul bi hevra dikarin têda biçilmisin. Gelek gul dikarin bi hevra têda bibişkivin. Lê pirsgirêka serekeya pirsa Kurdiyê ku ev pirsgirêk ava kiriye ev ku dewleta Tirkiye awayeke hişk e. Wek bi Rêz Ebdullah Öcalan dibêje tiştêke ku qaş û Xwedê şandiye û êdî avahiyeke konkrêtî û dogmatîk naye guhartin. Avaniya dewleta Tirkiye ya yekparêzî û navendî yanî her tişt navendê ji deselatê ji împaratoriyetê ji Fir'ewnê ji Nemrûdê tê biryar girtin. Yanî pirsgirêka sereke be. Babetêkin dibêje ev pirsgirêk li ser asta herêmî jî dê bandor bike. Yanî pirsa Kurd, çareseriya pirsa Kurd, qrîza pirsa Kurd dê bandor bike. Ji ber dibêje pirsgirêk êdî ne tenê ya Tirkiye. Pirsgirêk ya Kurd pirsgirêkeke giştî ye ji ber ku di Kurdistanê de rêya derbasbûna enerjiyê derbas dibe. Bi çavkaniyên xwe yên xwezahî, bin erd û sererdê xwe dewlemend e. Kurdistan bi sedê sala ye bûye mêtîngeheke mezin ji bo dewletên yekdestdar, ji bo mêtîngeran, ji bo dagîrkeran yanî mikan dine ev çavkaniyên Kurdistanê ya Mezopotamyayê dizîne ji xwe re birine bikaranîne û carekî dî firotine axa Kurdan. Ji petrola wî bigire, ji genima wî bigire, ji cihê wî bigire, ji pambûya wî bigire, ji dar û ber û her tiştekî wî. Ku tu digirî Kurdistan cihêke gelekî stratejîk e ji bo pevregirêdana rojhilatan navîn bi Ewropayê re ji ber heta rêya avrîşimê jî hezarên sala li ser vê ednîgariyê re derbas bûye ku gelek şerên
هەرێمی و ناودەوڵەتیژی لەسەر چیە بووە ژبەر بێ ئێدی دەبێژن پرسکرێکا کورد پرسکرێکە تەنێ یا ترکیە نینە ژبەر وێنا gelek دەوڵەتên cuda jî destwerdanê dikin gelek ajendayên cuda destwerdanê dikin ev babetên meseleya çarçoveya giştî û paşxaneya dîrokî bû ku dem partî behs kir eger derbasê rûpele dîtir bibin di wirda dem partî di laperê dîtir eger hevkarê me derbas bin dem partî li wirda piştî çarçoveya giştî û paşxaneya dîrokî meseleya doza Kurd ku divê çawa çareser bibe eger hevkarê me alîkar bin li wirda bêberdewamiya pêvajoya şer û aştiye yanî êdî bêjî nemumkin li carek dî şer çê ji ber ku qonaqeke gelekê me tirsidar çê dibe divê ji bo aştiyeke bi rûmet û mayînde yanî diyalog ji her tiştî çêtir e şer ne mekanîzmayeke çareserî ye yanî divê êdî pênaseyeke nû ji bo pirsa Kurd bêti çêkirin yanî pirsgirêk êdî ji ber ku dewleta Tirkiye gelek caran pirsa Kurdan bi pirseke ewlehiyê dinûximîne yanî herkes Kurd be ev terorîst e herkes Kurd be ev PKK ye herkes Kurd be yanî azadiyek nîne êdî eger Kurd be madam ku Kurd e ji xwe bi PKKyê Kurdbûna xwe li Bakurê Kurdistanê carek dî zîndî bû lê herkes Kurd be terorîst e yanî herkes Kurdî biaxive terorîst e êdî pirsgirêkeke ewlehî ye teqez nîqaş li ser naye tekirin divê ev pênase bête guhartin ew meseleyek siyasî ye çandî ye aborî civakî û demokratîk bûyînê ye gotinêke di cih de yanî pirsgirêka Kurdan pirsgirêkek ewlehî nîne pirsgirêka Kurdan pirsgirêkeke çandî ye siyasî ye yanî Kurd nikarin li ser ev ednîgariyê xwe bi azadî bijîn bi zimanê xwe bijîn bi saziyên xwe yên demokratîk bi saziyên xwe yên serbixwe bijîn nikarin niha li çiyayên Gabarê li çiyayên Gabarê rojane bi hezar bermîl petrol tên derxistin ku ez şaş dibim salî wê bigîje 120,000 ez bi giştî amar nizanim lê hejmareke rejiyeke zêde dixwazî dewleta Tirkiye bigêje ji bo derxistina petrolê li çiyayên Gabarê li herêma Botaniya Bakurê Kurdistanê ku ser bi parêzgeha Şirnexê ye dibêje yanî ev petrol naçête bêrîka Kurdan naçête xizmeta Kurdan çiyayên Gabar belkî eger gelê me Kurd li Bakurê Kurdistanê dizanin petrol jê dê derxistin û pirsgirêkek ewlehî heye her roj operasyonên leşkerî heye qedexên hatnûçûnên nav gunda de heye pirsgirêk ev e yanî pirsgirêkek ne ewlehî ye pirsgirêkek siyasî ye pirsgirêkeke çandî yanî ji ber ku dewlet li ser avahiyeke şaş zemîneke şaş xwe ava kiriye ev pênaseyeke nû ji bo wî lazim e piştî vêna behsa aştiyeke pozitif tê kirin aştiya pozitif çi ye dibêje aştî ne tenê bêdengiya çekan e yanî divê aştî êdî me got belê drone nagerin keşif nagerin îha sîha nagere mirov nayên kuştin temam aştiye ne aştiye ve ku bi dad bi zagon yanî bi her awayê xwe bi piralîbûna xwe beşdariya demokratîk û yekbûna civakî dikare bê bi destxistin yanî ez bawerim her kesî li ser sosyal medya li ser torên medya mecazî dîtiye li Marmarayê zarokek Kurd yanî genceke Kurdan e dema bi Kurdî diaxive yên Tirkan gencên Tirkan zarokên Tirkan dibêje tu naxwe madam tu Kurdî diaxivî tu PKKyî ew jî ve digere dibêje madam eger ez PKK bim tu jî FETÖ'cî yanî tu jî Fethullah Gulenî pirsgirêk mesele ev e yanî pirsgirêk ne tenê ev e ku çek bêdeng bin divê Kurdan bi awayeke pozitif bi awayeke piralîbûn bi awayeke wekef tevlê bi demokratîk bûyîna Tirkiye bibin em derbasê beşa sêyemîn bibin piştî bêberdamiya pêvajoya aştî yek babetê herî girîng û sereke ku zêdeyî 26-27 salin Partiya Karkerên Kurdistanê gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê partiyên siyasiyên Kurd li Bakurê Kurdistanê amaje pê dikin rola Abdullah Öcalan di çareseriya doza Kurdan de ji ber ku dibêjin ew dest pê kiriye tevgerek ew ava kiriye sermuzakîrevanê giştî ew e biryarder ew e yanî îrade me ji ber ku Öcalan wek şexsekî nayete destgirtin
يعني بيجن اوجلان اراده ما هون الشخصي اوجلان دا نكارين اراده ما داگیر بکن جبر بيجي دبي برز عبد الله اوجلان يعني شرط و مرج وی بین گوهارت اف شرط و مرجیا دوی شرط و مرجی که آزادتر به باشتر به بکار به تدا کار بکه بکار به پیواژوی آشتی بره به جبر کو بگوتنا عبدالله اوجلان پککی خو فسخ کرد کنگره خو 12 همین بس و آتشکل یعنی آگربس جی چه بو لئدی تضمینات وی یکینینه گارانتیا وی یکینینه يعني پککی جی گوه لعبدالله اوجلان دگری حتى وقع عبد الله اوجلان جيت بيجي مظلوم عبدي الهام احمد جي بصالانه من ناس كن يعني جوهي خود دن من جبركو اس باندوريت كم لسروان يعني دفي شرطو مرجين كن ازادتر راستر جبو برز عبد الله اوجلان بيت افراندن جبو يكو بشداري بروجي پیشنیار دکردن پارتی دوی پیشنیاری دا يعني هفديتنين راست ان وي هبن بسازين فرمي ين اكاديميسيان ين ستك و روجناموانين را بين زاغوني كرين يعني زاغونك بدرخستن چما زاغون جبر كويدي دولت دما بخور روجنامواني كي شاند كسي كي شاند دما بيواجو پروفاکاسیون كرين دما پروفاكا بو تيكچو نين او روجناموان بگرين يا او كسين كو سردانا امراليه كرنا بگرين يعني دبي باوايكا گشتي باوايكا زاغوني لگل همي سازين فرمي روجناموانان كسين كو تخوازن هفديتني بيرا بكن دبي بچن سردانه بکن و عبدالله اوجلان با اوای که آزادانه تبلی بش بوی بیرو حزر و رای خو جرای گشتی را بگینی یعنی به بابت کدن بحثا پارادیگما دکن گوهارتنا پارادیگما تشتی کو عبدالله اوجلان گله کی تکزیلیت که بجه چقاز به ایش جیلی او قاز پیدویه ایدی زمان سیاست و سازی نو دوی لسر بنگها لهف هاتن ناسین و پرآلیبونه بین آوکرن لهف هاتن یعنی بله دو هزین دو آلین ناکوکن لیش صد نه ناکوکن بلکه صدی شیست صدی هفته حیا هشتی جی خاله وانین کوک به هفرا هبن خالن کو بکاربن به هفرا لهف بکن هبن امناد به صدم کو ریز بگرن جناکوکین هفدو ریز بگرن جدابونا هفدو جبر وید بیجم سیاست و سازین نوین دموکراتیک لسر بنگها لهف هاتن لازمه يعني دویل لهف بکن و وکیدن ناسین و پرآلیبونه بین آبتن ناسین و پرآلیبونه چیه؟ يعني اگر از کردێکم بە دیرۆکە خۆ بە ناسنامەیە خۆ بە ڕاستیە خۆ بە تشتێن خۆیە باش تەڤلێ سازیە بم تەڤلێ جیواکێ بم تەڤلێ ئاواکردنا جیواکە خۆ ببم سازیên خۆ ببم نابێ کو ez بحەلم ببم ترکێکی نابێ کو ez بحەلم ببم عەرەبێکی یانی divê li ser esasê nasnameya xwe tevlê vê pêvajiyê bim em derbasê beşa çaremîn bibin reformên hiqûqî û demokratîk bûyîn reformên hiqûqî û demokratîk bûyîn ku dem partî behsê dike yanî xala herî serekê ji bo ku êdî yanî niha proseya sergirtiye binêwî hatiye kolandin çîmento jî lêkirine li hîna darbestê wî maye ku bi temamî girê bidin xaniyekî pê ava bikin yek mesele jî zagonên bingehîn ya jî yasaya bingehîn qanûnên bingehînin dem partî daxwaza çi dike li wir de dibêje derxistina zagona entegrasyona demokratîk me di bernameyên xwe de temaşakerên hêja gelek cara behsa entegrasyona demokratîk pozîtîv kiriye ku peyveke ku Birez Abdullah Öcalan divê pêvajoya çareserî û civaka demokratîk da behs kir. Entegrasyon beşekê wî yanî entegrasyon ne ev ku Kurdan di nav sîstema dewleta Tirkiye da behelin. Ne ev ku hêzekî aliyekê din behelîne. Na, divê li ser esasê rastiyên xwe yên siyasî, aborî, polîtîk, civakî lehev bikin. Lehev hatinekî çêbe ji bo ku yekêtiyeke neteweyiyan çêbibe ya jî yekêtiyeke tiştên baş çêbibe bi entegrasyon yanî lehev kirin lehev hatin tevlî bûna tiştên baş yên her du netew yên çend netew piraliye yanî entegrasyon ne be ku hêzekî li ser hêzeke din serdest be ev jê re dibêjin entegrasyona demokratîk ku Birez Abdullah Öcalan daxwazê vê dike ji ber vê jî li ser vê bingehê bangwazî kiribû ku bila her du alî hizrê şerê çekdarî pevçûnan mejiyê xwe derxin yanî êdî serdema çek xilas bûye divê serdema lehev hatin diyalog
و سەردەما ئەنتەگراسیۆنا دموکراتیکە لەور بە ڕێز عەبدوڵڵا ئۆجەلان داخوازە vêyekê dike. Tiştێkê din ku dem partî Kurdan dixwazin reform. Reformê di çi da? Reformê berfirehkirina azadiyên di ev saziyên Tirkan de ne yên temeke, yê teceke, cemeke û zagona înfazên de. Em ne her yek ji yasa û saziyên Tirkan de ne ku bi rastî li Tirkiyê niha destûr. Yasa bi cûreyeke ku bi taybetî piştî biryardarbûyîna qanûnên yekser yanî ku qanûnên ku wek hukmên ku hêza qanûnê heye ku keheka jî redbêjin. Ev keheka çi ye? Bo nûmune saziyên organên navendiya dewletê ve jî sazî yanî yasayeke gelekî hişk e, yasayekî gelekî zirar dida vê pêvajoyê, zirar dida avabûyîna pêvajoya çareserî û aştiya demokratîk. Bêjin divê duwane da reform çêbibê, nerimbûnekî çêbibê, êdî her tişt ne konkrêtî ye. Êdî her tiştên ji jordan nabe biryar li ser bête girtin û xilas. Yani ev e babetên reformin, guhartinin, tiştên nû ne. Bêguman divê duwane da çêbibin. Êdî her kesê bi hinceta ewlehiyê nête girtin. Bi hezaran zîndan girtiyên Kurd li girtîgehên Tirkiye de ne. Li her çarbeşên Tirkiye belav bûne di rewşekî herî xirab de. Bi sedan girtiyên nexweş hene ku rewşa wan gelekî xedar e, rewşa wan gelekî nebaş e, lê nayên berdan. Reform ji bo wan ne şert e ji bo ku êdî gavekî ber bi pêş da bê davêtin ji bo ku pêvajoya çareserî qonaqeke xwe ya nû bi awayeke saxlam derbas bike. Niha em derbasê beşa pêncemîn dimin. Beşa pêncemîn reformên hiqûqî û demokratîk bûyîne. Ev reform çi ne? Yani ku dem partî bi giştî behsê dike, meseleyên sereke ne? Yek betalkirin e. Betalkirin çi ye? Yani dawîînana sepanên qeyyûman û berdewamiya girtiyên nexweş wekî ku me behs kirin. Yani bi rastî siyasetê qeyyûman siyasetekî gelekî zirar daye siyasetên demokratîk li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Yani dewlet dema dixwaze bi awayekî bi fermanê yekser ya serokkomarê ya jî organeke resmî a dewletê ya jî dadgehê mafê dadgehê yani destûrê bingehîn ya Tirkiye dikare ferman bide bêje filan şaredarî ku bi dengê ji sedî şêst zêdetir ya dengê gel ya vê navçeyê hatiye hilbijartin. Gelek cara şaredarên dem partî bi sedî heftê bi sedî heştê jî hatine hilbijartin. Dibêjin ev terorîst e pêwendiya wî bi PKK heye, xizmeta terorê kiriye, angaş da terorîzmê li Kurdan didin, qeyyûm lê ser tê sepandin. Yani îradeya bi sed hezaran Kurd, bi milyonan Kurd tune tê hesibandin, ji nedîtî vedê. Ev e siyasetê ku qeyyûm, siyaseta sepanên qeyyûm bi rastî di wan salên dawiyê de me gelek cara behsî jî kiriye. Ev qeyyûm dema tên ser şaredariyên gel ku şaredariyê xizmetê divê xizmetê gel bike, dema tên ser wan şaredariyan, şaredarî tûşê gendalî dibin, şaredarî neveguhêzên wan tên firotin, gelek gendaliyên bi rêxistinekirî tên têda têne kirin û xizmet jî di ortê danîne. Ji ber çi? Ji ber ku ev der Kurdistan e, ji ber ku xizmet nabe dê xizmet bêne kirin, dewlet dest avêtiye ser û hemî milk û mal û hemî em bêjin çavkaniyên vê herêmê ji xwe re dagir dike talan dike. Ji ber vê ev e divê ev reform bêne guhartin. Êdî ev yasa nemîne, yasaya qeyyûm bi temamî bêt rakirin. Meseleya girtiyên nexweş. Girtiyên nexweş bi sedan girtiyên nexweş hene û bi hezaran girtiyên siyasî hene ku êdî divê bên tehliyekirin. Demê wan xilas bûye. Lê naye tehliyekirin. Meşeleyeke herî sereke û herî bingehîn meseleya mafê ziman e. Em bi çi tên nasîn netewek? Taybetî bi meseleya zimanê xwe. Ziman jî beşeke girîng û sereke ji çand ji hebûna me ye yanî ji pênasîya me ya cîhana me ya fikirî ye. Ji ber vê divê misogerkirina mafê perwerdehî û xizmetê ya bi zimanê zikmakî hebe. Nabêjin Kurdî jî yanî zimanê zikmakî ji bo pêkhatiyên din li nav Tirkiye de jî ev tişt derbazdar e. Yani divê destûreke be ku hemî pêkhatiyên li nav erdnîgariya diyar kirî ku em niha behsa Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dikin,
bi destûr bêt misogerkirin ku mafê wan ya perwerdehiya bi zimanê zikmakî heye, bi zimanê xwe yê zikmakî divê bixwînin, bi zimanê xwe yê zikmakî divê fêr bibin, êdî nên helandin. Ku tu destûr nadeyî, em na bi zimanê xwe bixwînin, biaxivin, jiyan bikin, mezin bibin, bistirin, tê wateya helandinê, tê wateya dagirkirinê. Ji ber vê ev babeteke ser gelekî girîng e, mesela mafê ziman û misogerkirina mafê perwerdehî û xizmetê ya bi zimanê zikmakî dû babetên sereke bû em derbasê beşa pêncemî bibin ku Dem Partî li wir li ser xêz dike, ew jî peymana civakî û jiyana bihevre ye. Tiştekî gelekî hêja ye, yanî gotinên gelek xweş in. Peymana civakî divê civak bi awayeke hevpeymaniyek çêbibe di nav civak de. Êdî ew req û kîn ku bi sedê salaya di nav civakê de tovê wî hatiye çandin mezin bûye divê ji nav bikî. Divê civak hevdû hez bikin bi rastî. Di wir de jî çi ye? Divê wek destpêkê ku me behs kir, avaniya dewletê Tirkiye divê bête guhardin. Divê hemû nasname li ser bingeha welatîbûyîna wekev cih bigirin. Yani ferqê Tirkiyekî legel Kurdekî nebe, ferqê Tirkiyekî legel Lazek nebe, ferqê Tirkiyek legel Çerkezek, legel Ermenek, legel Erebek nebe. Madamê ku mirovin hemî hem welatiyê, welatêkin ku niha navê wî Tirkiye ye û Tirkiye jî divê di xizmetê hemî wan pêkate û netewên divê erdnîgariyê dabe. Ev nasnameya wekev û hevpar e. Ji her tiştî wekev û hevpar bikarbînin. Mesela dîtir ku ev peymana civakî divê bandorêke civakî bike. Yani aştî wê baweriya bi hev re xurt bike û cudakariyê kêm bike û jiyana hevpar saz bike. Yani jiyan bi vê xweşe êdî cudakarî nê nekirin. Yani Tirkiyek li gel Kurdek ne ji hev cuda bin. Bawerî têda xurt bibe. Dema ku bawerî xurt bû, ku civak bi hevdû bawer bûn. Baweriya wan hebû, bêguman di astên siyasî de, di astên fermî de jî pê vajo dimeşe. Em derbasê xalê herî dawî bibin, beriya gotina dawî, li wir behsa feydeyên aştiyê yên aborî û herêmî dike. Min behsa çiyayên gabarê kiribû ku hîç feydeyek xwe ji bo Kurdan nîne. Diçête bêrîka deselatdaran. Yek mesele kêmbûn e. Kêmbûna çi? Wê xerckirinên ewlehiyê kêm bibe. Yani her sal Tirkiye bi sed hezaran dolar serf dike ji bo xerciyên leşkeriyê, ji bo operasyonên dagirkirinê li Başûrê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, li çiyayên Kurdistanê talan dike, projeya aştî ev kêm dike. Ev feydeyeke aborî ye. Meseleyek din hilberîn wê zêde bibin. Vê pêşketina herêmî, çandinî, turîzm û hilberînê zindî bibe. Dema şer nemîne êdî divê xizmetên turîzmê bêne kirin, xizmetê hilberînên cuda bêne kirin. Ev jî feyde ye. Ji hemî girîngtir hêvî ye. Wê hêviya ciwanan ji bo pêşerojê zêdetir be. Êdî koçên derve çê nabin. Yani koçê welatên derve çê nabe, hêvî zêde dibe. Her kes dixwaze welatê xwe ava bike. Yekbûneke bi dilxwazî çê dibe. Meseleya dîtir jî modeleke herêmî ye. Tirkiye dikare bibête welateke demokratîk, Dem Partî dibêje. Tirkiyeke bû be welateke demokratîk di nav qeyran û qrîzên rojhilata navîn de dikare bibête modeleke herêmî. Yani Tirkiyeke ku pirsgirêka Kurd çareser dike, dê bibe modeleke demokratîk li rojhilata navîn. Em hêvî darin. Em hêvî darin. Gelekî zehmet e, lê em bihêvîne. Gotinê herî dawî heye, ku hevkarê me eger biçin piştî vê xalê de, gotinê herî dawiya Dem Partiyê çi ye? Dibêje banga me, ez ê ji we re bixwînim. Banga me li hemû aktorên civakî û siyasî ew e ku xwedî li pêvajoya aştiyê derkevin. Ev pêvajo mifteya avakirina sed sala duyemîn a Komara Demokratîk e. Yani Kurdan dixwazin di sed sala duyemîn a Komarê Tirkiye de Komara Tirkiye Demokratîk bikin. Di Kurdî de gotineke civakî heye, êdî demê me xilas bê, dibêje ya hero ya mero. Divê em ji hev safî bibin, hêvîdarin ku ev pirsgirêk jî bi awayeke demokratîk çareser bibe. Em bi wî awayî jî hatin dawiya bernameyên xwe temaşakirên hêja. Hefteyek dîtir demjimêr neh li gel me bin, Kurdistana me hetim avedan û şad. Şad, bextewar, azad bişin.